Li Tirkiye 6 partiyên siyasî opozisyona vê welatî bi armanca awakirina pergala bihêziya parlamenteriyê li hevdiciviyan qonexa yêkem ya hevdîtinan bi serokatiya Partiya Oldar Saadetê bidawî kirin. Piştî civîna 5 saetan CHP, Partiya İ, Partiyên Deva, Pêşeroj, Demokrat û Saadetî biryar dan ku di heyema hilbijartinan de û piştî hilbijartinan de hevkariyê bikin. û namzedê wan yê serokkomariyê dê bibe sêzdemîn serokkomarê Tirkiye. Endamên vê masaya şeş alî dibêjin ne tenê mijara serokkomariyê di gelek mijaran de evê çareseriyan eşkere bikin. Önümüzdeki süreçte güçlendirilmiş parlamenter Di proseya pêşiya me de di çarçobeya derbasbûna bo pergala bihêziya parlamenteriyê de em hemû kêşeyên Tirkiye bi hemû hûrgiliyan dinirxînin. Bêguman kêşeyên gelekî mezin yêm welat û gelê me hene. Di warê aborî, hukuk û polîtîkaya derve de em ê hemû kêşeyên heyî çareser bikin. Şîrvekarên siyasî diyar dikin ku di ev şeş partî demeke nêzik da bernameyên hevpar jî li dar bixin. Dağınık gibi görünebilir. Tabii bunlar 6 parti. Her çiqas ev her şeş partî belawela xuya bikin jî piştî bi awayeke fermî destpêkirina bangêşên hilbijartinê ev şeş partî dê mîtîng û serdanên hevpar li dar bixin. Hevkariya van partiyan dê piştî hilbijartinan jî bidome. Lê li gorî zanistên siyasetê jî her çiqas ev hevkarî berdewam bike jî hêj di çend mijaran de wan şeş partiyan li hev nekiriye. Türkiye'deki Kürt meselesinin çözümüne çok Di mijara çareserkirina pirsa Kurd, derbarê rêkirina penaberên Sûrî û namzedê hevpariyê serokkomariyê de van şeş partiyan hê jî li hev nekiriye. Derbarê van mijaran de her partî xwedî helbesteke cuda ye. Ev şeş partî de duyê cotmeha 2022 de qonexa duyemîniya hevdîtinan wê li newan de giştiya CHP bidin destpêkirin. Pispor amaje pê dikin di demeke nêzik de ev şeş partî wê mitîngên hevbeş li dar bixin. Lê pirsa Kurd û penaberên Sûrî di mijarên li nehevkirîne li pêşiya van partiyan. Vural Êrişmiş, Kurdistan 24, Ankara.